Destpêkê bi xêr hatina we hemiyan dikin ser navî Rêveberiya Xweser dewreya ê ciwanên Rojava li Başûrê Kurdistanê bin navê Şehîd Rustem Cûdî em we hemiya pîroz dikin û hêvî dikin car bi car dewreyên wek vê carê we bi dar xistî hem bi serkeftî û û bi rihê ê bin wê sloganê de hatî nivîsandin. Berxwedaniya Heftenînê pîroz bikin û bi rihê berxwedaniya Heftenînê dikaribin dagirkeriyê têk bibin û Kurdistanê biparêzin. Yanî wek hûn zanin ev dewreyê ê ku hûn çêdikin rast e wisa belkî ciwan in, xort in, germ in dixwazin tiştî bi vî şeklî rêxistineke xwe futbolê çêbikin. Ema ewa jî beşekî em dikarin bijin beşekî rêxistinî ye. Civakek, miletek li ku derê dibe bila bibe, bi rêxistinê ew mileta dibe milet. Heger xwe rêxistin neke wê belayî bimîne. Jî wek ciwanên Rojavayê Kurdistanê li Başûr dijîn. Yanî ev kar û erkê li vê derê dikin. Yanî erkekî pîroz e. Em hêvî dikin hemû ciwanên me ne ê kampê yan jî. Gelek sal. Çavê germ ji ferîqê Kobayê re. 11. Kerem kin.